Îro temaşevanên hêja, îro roja penaberan e, lê penaber bê av in, bê xwarin in, bê alîkarî ne, bê maf in. Ne tenê li vir, hemû derê. Wê rojê penaberekî ji min re got, ez fêm nakim. Bi milyaran alîkarî ji bo penaberan tê komkirin, lê heta niha wî sentekî dolar jî nedîtiye, ew pere diçûn ku? Dixwest ez bersiva wî bidim lê bi rastî min jî nizanibû ew pere diçin ku. Ji rêkxistinên Neteweyên Yekbûyî re diçin, ji rêkxistinên sivîl, NGO re diçin, ji wan welatan re diçin. Ew pere çawa diçin, çawa mesref dibin, çima nagên penaberan? Ev meseleyeke din e ji xwe re bira penaber biçin vê pirsê ji berpirsên UN bikin. Alîkariya ku ji bo penaber û koçberan li kampên parêzgeha Duhokê dihatin pêşkêşkirin, ew alîkarî yanî kêm bûne, niha hîn kêmtir bûne. Alîkarî wê dakeve 30% hesab bikin, yanî wê tenê ji xwe berê tune, wê hîn tunetir bibe, yanî wê hîn kêmtir bibe, wê bibe 30%. Wê kî bistîne? Tenê 10% wê ji koçberan wê alîkarî bistînin, yanî. Wê bigihê kê negihê kê. Pîr Deyan Pîr Cafer rêveberê kor û koç û koçberan û berpirsê bersivdana krîzan li Duhokê wê yekê dibêje ne ez. Niha pirsgirêka herî mezin ya kampan çi ye? Tunebûna avê ye. Çima? Ji ber ku UN êdî bi karê peydakirina avê û çêkirina boriyên avê ranabe. Îhtîmaleke mezin heye di rojên pêş de rewşa koçberan li kampan hîn xerabtir bibe. UNICEF li kampa Domîs êk û du û Mamilyan xwe ve kêşeya siyanekirina avê li êkî şeş. Ewa siyanekirina avê dikir. Avê. UNHCR ew ji siyanekirina avê ye ya kampa Berdereş û Akirê. Ev jî êkî heft dê dawiyê digirê bestê wan. Êkî heft. Belê. Rêxirawa WFP ew ya erebî dibêjin Munazama el-Axdiye el-Alemiye ew da penabera û awara. Bê ferq û cidayî. Da herduka. Da herduka. Bes em wê agadar kin bi e-mailekî êkî heft girêbesta wan dê foundê wan a ku sapwana gelek kêm bit. Dê kine eyne eyne. Yanî ne bo hemî kesî. Bo wan kesê zêde hejar. Li vê derê jî rastî arîşe dê bo me peyda bin ji ber ku ew ê bin kepa de jî heqê wî ye aware ye mihtacî harîkarî ye. Îhtîmala êd êd penabera baştir miş awara wekî em agadar kirin. Îhtîmala penaber 30 sedê bin newan mifadar bin ji vê ewa darî. Berî no seda sed bin dê ne 30 sedê bû dê bîte 30 sedê. Bes awara rastî îhtîmala 10 sedê bibînin not sedê mehrûm bin jê. Kêmasiyan êk ji siyanekirina avê ye vêt avha bi taybet em vêget werzê havînin. Du, siyanekirina rakirina gilêşî divêt berdewamî binê. Sê, Ev ahê dixwarinê ew ê danan ku bibite mehane ji wan re da ku asankarî ji wan re çêbe. Sê, em dê hewl din ev sîmkart, ev parê bi sîmkart dana wan, em daxwaz UNHCR bikin, ev WFP bikin, berdewamî bite heta eleqel dawiya vê salê belkî ev arîşa Şingalê heta çareser bit. Wî wextî Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê aliyetekê deynin gel UNHCR bikan ev xelkê me bizivirte cûwarê xwe bêne qerebûrkirin. Ku sala bêt înşallah em hîvîdar in çû çareseriya ya ya erebî dibê hela cezrî ewa xelk vegerte cûwarê xwe. Bes êk emniyet bête berqerarkirin dû tewîza xelkê bête ge xelkê Şingalê rastî zerareke mezin li wan bû xaniya wan hana xirab kirina heta vêgan bi tirj 2000 kesî destê DAIŞ de mayî bi hezara te hatine şehîdkirin nêv hatine kuştin bi destê rêxirawa DAIŞ terorîst. Berpirsê Pêwendî û Ragihandinê li Rêkxistina UNHCR, Komîseriya Bilind ya Koçberan ya Neteweyên Yekbûyî, Reşîd Husên di derbarê pirsgirêkên di nava kampan de dibêje, Destpêka ku penaber gihîştine Herêma Kurdistanê, alîkariyên navdewletî ji bo rêxistinan gelekî dihatin pêşkêşkirin, lê niha ew alîkarî gelekî kêm bûne û ew yek bûye sedem ku hinek rêkxistin ji nava kampan derkevin. Reşîd Hisên dibêje Hikûmeta Kurdistanê û rêkxistinên mirovî hewl didin valahiya ku wan rêkxistinan peyda kirine ew dagirin tijî bikin. Rêkxirawa UNHCR ya multezim e li wê çendê ku ev harîkariyê berî kanûke dabîn kirin her ya berdewam bît ser dabînkirina wê. Belko di wê rêjeya berî kanûke da nabîtin. Ji ber çi? Çunku em ê sedkên ev dewletê dimane parê ku dane UNHCRê berev kêmiyê ve çîtin. Li wê çandê em ê sed. Çend sadê dê kêm bîtin kak Reşîd? Em neşên bêjin ku çendê sadî ye. Em li herê li wê çandê ku dê çend gihîte def me. Bes em li wê zanîn ku ev berîkanûke wekî harîkariyê hatine dabînkirin şiwekî gelekî mezin bû. Wextê xelî gehiştiye vêrê li merhelê destpêkê wekî dibêjinê emergency ya taware bû. Dabînkirina harîkariya destpêkê mezintir bû, bi şêwekî berçavtir bû. Nûke ev cihe beref kêmiyê ve çin. Yanî ev minazama te. Nabêjim dê rabîtin wekî UNHCR ke rêkxirawe wekî ew minazama te dî her berdewam in ser îltîzama xwe bo dabînkirina harîkariyê. Bes di wê rêjeyê de nabî. Li kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li Dihokê mezintirîn kampa koçberan e ku xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê lê dimînin. Min got av tune. Nayf Remezan peyamnêrê me çû bibînê ka çima av tune, li ku av tune, sedema ku av tune ye yan jî tunebûna avê çi ye. Ew ê li gel min be ji kampa Domîz Nayf bi xêr hatî. Mesele çi ye Nayf? Pirsgirêkên xelkê çi ne bi taybetî di vê havînê û di vê germayê de çima av tune? Dil bixwîn ev pirsgirêke pirsgirêkeka salane ye digel destpêka werzê germê di nava kempên aware bi giştî bi taybetî jî di nava kempê penaberê Rojavayê Kurdistanê dirust dibîtin. Bîra min tihêt par di van deman de li kempa Domîz du ku niha em li kempa Domîz êkîn bi heman şêwe me raportek û her wisa bername jî li ser pirsgirêkên kêmiya avê dirust kir. Niha li nava kempa Domîz êk jî bi heman şêwe pirsgirêka kêmiya avê heye ji ber ku ew ava bi xelkî dihête dan di nava kempê de Li gor ev pêdiviyê di rojanê di xelkî û bi vê germê gelek kêm e ku rojê du roja carekê bo her malekê du demjimêran wê carê jî av dihête berdan ev e li gor rêveberiya kempê ev zanyariyê dayne me lê em digel xelkî bi xwe biaxivîn bizanîn rewşê li zimanê wan veguhêzîn kak Hesen bo me behs biketin kak Hesen rewşa we û pirsgirêkê we yê di avê çi ne bo me behs bike. Destpêkê bi xêrhatina we dikin. Ev gazinta me ewilî li UNê ye. Tiştê me îro gotine me gotiye munezemata xwe ji ber mesela avê wan xwe seheb kiriye û ev teqrîben çar heyve meaşê muwezifê wan got nedane we gorî gotinê wan e û gotina wan jî niha ku werin dewam bikin heta serê heyvê serê heyvê jî êdî heta ku çarekê ji wan re bin ev pirsgirêka wan a çareser bikin. û ev du roj sê roja bê av in vê germa ha de yani me berîda me îro sax ew nehatiye şixulandin vê germa ha de zarokê biçûk hene gazindeke me li UNê ye. Em dixwazin meseleke vê mesela me çareser bikin mesela va xedematê Di nava kampê de çareser bikin. Heflata ji me re çêdikin li Dihokê roja weke dibêje roja penabera ya cîhanê ya û em vê de bê av in. Yanî vê gavê tankî we av tê danîn? Betal in. Li kîrê ne tankî? Ser vanî jî xwe û li xwarê jî betal in. Her me digot îro bes em tanka. Ev xwarê nîşa me bide. Ev xwarê jî em dil bixwîn tankiyê wan bibînîn. Kak Hesen ev Eva tankê tu ne? Em birê wa derxine banî yê bê av. Eva? Aha. Bê av. Çend roj av neçûye tê de? Ev ev belkî çar roj jî av neçûye wan. Yani av tê tanka serî em yan pir dibe ya pir nabe jî ava me gelek Eger eger bo nimûne du roja carekê wa her du roja jî du roja du roja carek du roja carekê werê em tankekê tankû nîvekê em pir dikin em xwe pê diqedînin. Mesela mesela dibêje ew Ava ku em bêjin zêde û li me zêde bike ew tişte nîne em navî du roja carekê em avê dikirin jî. Cîranê me hemû jî zanin. Bi çendê dikirin tankê? Em tankê bi çar hezara dikirin mesela du tanka em bi heşt hezara em avê dikirin. Aha. Bermîl û hezara ye. Bermîl û hezar. Bermîl û hezara ye. Zor baş e. Dest xweş kak Hesen. Dil bixwîn diyar e afret Yanî gelek teamula wan digel avê de heye hem li matbexê hem jî şuştina mal de. Em giftûgokê digel afreta jî bikin. Xişka Ezîz eger tu digel me bî tu berî em tevlî bibîn liveê de gelek gaz zinde dikirin. Muanatê we çi ne digel avê? Xwedê muanatê me her ev e mesela avê ya mesela ev erzaqê xwe dikin ji xelkê mesela hema yanî meşaklê kempê em bêrin her roh nekê beradê xwe bine ser teslîhê wê firêzê xwe bine ser teslîhê em bêra didin dirustahî nadin tap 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 kehreb didê û distêne qut dibê ê dirustahî pera ji xelkê bistênin û bila kehreba wa hebê weke xelkê yanî ku dibê em bêr alem dikeve hesreta xwe de wê çawa bê. Yanî ez dikarim sond bixwim roj nîne malek nîne ku berada xwe û tiştê xwe nebe ser teslîhê. Mana ev ev jî îcram e. Yanî em çi dikin her bi heq e. Û av. Bo mesela muberîde û avê hîn çi dikin? Xwedê mesele nîne em muberîde sêr bê cara bê av pê dixin. Kele dinya kele tu dibînê çawa ye wed'ê kempê. Av ser her tiştî re ye. Bi cegeha dereca avê î de ema hew tehmûl kir rastî jî. Ez xwe wekû bi navê xwe ez dibêjim ez gazinda ma ji UN'ê ye. UN bila neçê ti hefla çênekê bila ti munaseba nerabê û bila navê ne penabera nebêjê heger nikaribê xedematê wa pêk bênê. Gazinda min li UN'ê ye. Çend roj e pirsgirêka avê bi we derketiye? Xwedê ev e şoxlê 20 roja ye bêhtir e jî av qut kirine ya tanka bes wekî dî xet dihatin niha xet jî li ber xelkê girtine. Tankê bi heq jî qut kirine ser kampê sebeb çi ye divin zanîbin. Yanî ji ber çi hûn nahêlin yê bi heq were kampê de kî kî sebebê vê tiştê ye. Baş e tu gotî heta ew ê tankerê pareyê jî tînin nadin Ew jî ene ez behsa wa dikim yanî çima ew nayên. Carê me dikirî me digot amenna billah em ê bikirim namê nemê av. Bes na îro ew jî qut kirine. Sebeb çi ye û kî sebebê vê tiştê ye? Yanî divê ev tişte werin çareserkirin. Zor baş e. Zor spas bo te. Belê Dilbixwîn kempa Domîz ê ku mezintirîn kempa penaberên Rojavayê Kurdistanê li Duhokê nêzîkî 29 hezar kesan tê de dijîn. Li her du kempên Domîz êk û du 11 bîrên avê hene. Lê ev pirsgirêke wekî me li destpêkê jî gotî salan e digel destpêkirina werzê germayê dirûst dibin di nava kempan de êdî penaber pirsgirêka kêmiya avê bo dirûst dibîtin û avê bi pare dikirin. Gelek spas Nayîf Remezan ji kampa Domîz yek li gel min bû me dît xelkê bi xwe digot gazinên wan ji UN hene weke pêwîst UN alîkarî ji xelkê re pêşkêş nake.